حوالي 1,400,000 من جيوبنا، يعني نحن مديونين ورايحين على اللاذقية ما في بجيبنا ليرة واحدة. Tîma Cîhat ya Fotbolê ya bajarê Qamişlo di krîzê re derbas dibe. Serokê tîmê di konferanseke rojnamevaniyê de ragihand ku piraniya lîstikvanên wan ji ber sedema koçberiyê dev ji wan berdane û niha pişta xwe bi lîstikvanên nû girê didin. Ew jî ezmûna wan kêm e. Tîma Cîhat di gera yekem ya xula fotbola Sûriyê de ji Şamê deyndar vegeriya û pere di bêrîka lîstikvan û îdareya tîmê de nema. Ji xeynî ku hîn jî rahênerê tîmê meaşê xwe nestandiye. Sê lîstikvanên wan jî ji ber eskeriya bi zorê ya hikûmeta Sûriyê li Şamê hatin girtin. Lewma encamên tîmê li Şamê xirab bûn û di pileya berî dawiyê ya Grûpa B de cî girt. Niha tîma Cîhad xwe ji bo gera duwem li Laziqiyê amade dike. Serokê tîmê dibêje, Niha tenê navê Cîhad maye, lê ew ê li Laziqiyê şerê man û nemanê bikin. Lîstikvanê me ji bîsta xeynî 15 nemabû. Em di wê 20 roja 25 rojê ku me stîlav kir man em hêviya me ku em va ev kesê mane em wana wek bê girê di binadê bi uqûdê wana re û me rû li çêbû. Wek bê derdê me nî mezin em hîn nekiya Şamê me nelîst. Du tişt mar çêbûn a Xeco hat wek bê girtin navê na ihtiyat derket û umûrê muhim ê di dû re kê di eskerê me li di vê dawê ew jî wek bê hatin girtin. Hêviya me heye û qerara wana derketiye ino bi me re bin te fêm kir û çûna me Şamê bitolê bi xwe û wefa ji va eskera re em wana bi xwe re vegerînin û ji ber vî tişî jî me heta me ji wana re xwe dikirî wê me re bin û qerara wana wek bê derketiye wê me re bin hemê me nî mezin ê ku kes nizanin di vê naviyê xeynî navê wê nemayê û em destê xwe dipelînin kî ku pera bide teban ji bo neşatê me wek dê timam bibe tiştek tune heyana belkî zêdî Milyon û nîvik em ji bêrîka xwe datînin ji bo ku ferîq wek bê umûrê xwe derbas ke û em ê herin bi torê wereqa ji me ratî ji me re gotine hûn bên wir em ê li wê de perê we bidin we. Ev yekem car e di konferansa rojnamevaniyê ya Tîma Cîhad de serokê tîmê bi zimanê kurdî diaxive. Ji ber ku zimanê kurdî di nav stadyomên Sûriyê ji aliyê Yekîtiya Fotbola Sûriyê ve qedexe bû û xeta sor bû berpirsên tîmê di civîn û konferansên rojnamevaniyê de bi kurdî biaxivin. Niha tîma Cîhad bi komkirina pênc xalan di pileya berî dawiyê ya Grûpa B de cî digire. Tevî ku Yekîtiya Fotbola Sûriyê meaşê lîstikvanên tîmên din peyda dike, lê lîstikvanên Cîhad ji budceya fotbola Sûriyê mehrûm e. Hin lîstikvanên tîma Cîhad mehane 60 dolaran meaşê xwe distînin. Lê tevî hemû îmkanatên lawaz, ew şerê bilindkirina navê Qamişlo dikin, weke ew dibêjin, tevî hemû şert û mercên xerab, ew tu carî teslîm nabin. Bradost Azîzî, Rûdaw.